Tevgera Hîlala Zêrîn bi armanca vejandina çanda kurdî ya kevnar û pêşxistina berheman heftiya çandî ya hunerî û di bin dirûşmeya Bi çanda Hîlala Zêrîn û hunera gelê şoreşgerî em ê dagirkeriyê têk bibin li herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya li dar dixe. Werin em bi hev re bi rihê jin û awazê hunerî parve bikin, em we vedixwînin hefteya çandî ya hunerî ku li Tirbespiyê di 24 ê Tîrmehê di demjimêr heftan de li gel Qaws wê dest pê bike. Bi beşdariya we çalakiya me geştir û bi coş dibe.